Çiqa miletê ku hatine ser wê erdê, Xwedê Teala Celle Celaluhu mutlaqa ji wan re pêxember şandiye. Ti milet, ti qewm Xweda bê pêxember nehiştiye. Temamê enbiyayê Xwedê, pêxemberê Xweda Celle Celaluhu heqîqetek beyan kirine. Xwedê emrekî muşterek daye teva, ew emr ji qewmê xwe re, ji însanê xwe re beyan kirine. Gotiye îbadetê Xweda Celle Celaluhu bikin, hifza xwe ji taxûta bikin. Îbadetê Xwedê bikin, hifza xwe ji taxûta bikin. Yanî mana vê La îlahe illallah ji vê pêve tune. La îlahe illallah. En i'budullah weştenîbut taxût. Ev esasê Îslamê ye. Esasê de'wa temamê enbiyayê Xweda ye Celle Celaluhu. Wexta em vê ji bîr bikin, em nabine xwediyê tiştekî. Her tişt li ser vê bîna dibe. Çima gere îbadetê Xweda tenê were kirin? Lewra Rebbê kaînatê Xweda ye Celle Celaluhu. Xeleqe lekum ma fil erdî cemî'a. Tiştê di erdê de hene Xwedê tev ji wan re xulqandiye. Sexxera lekum ma fis semawatî we ma fil erd. Tiştê di erd û asîman de heye Xweda ji we re musexxer kiriye. Ji ber ku her tişt di kaînatê de sun'ê Xwedê ye, bi îcada Xwedê çêbûye, Xweda daye însana, çi di destê kî de hebe Xweda dayê de. Ji xeyrî Xweda pê ve failekî muessir tine. Yekî ku tesîra heqîqî jê re hebe, tesîra mutleq jê re hebe ji xeyrî Xweda Celle Celaluhu tine. Kaînat tev mexlûq e, tenê Xaliq Allah e Celle Celaluhu. Ji ber vê gere îtaet tenê ji Xwedê re were kirin. Kaînat ji bo vê çêbûye. Kaînat ji bo însan çêbûye, Xweda ji bo însan çêkiriye. Ema însan jî ji bo xwe çêkiriye. Xweda Teala Celle Celaluhu Xeleqe lekum ma fil erdî cemî'a dibêje. Di pey ema di ayeteke dî de dibêje, dibêje Rebbê kaîna we ma xeleqtul cinne wel înse îlla liya'budûn. Min cin û însan ji bo xwe xulqandine, ji bo îbadetê min bikin. Kaînat, erd û asîman ji bo însan xuliqîne. Weke mektebekî ye, îhtiyaciyê însan ji bo îhtiyaciyê wî temîn bibin, asîman, erd, tiştê di wa de xizmeta însan dikin. Ama însan jî ji bo îbadetê Xwedê xuliqiye. Xwedê Teala enbiya şandine, îbadetê xwe bi însana dide hînkirin, wê çawa îbadetê Xwedê Teala bikin, wê çi bikin çi nekin. Ha, însan ewil dielime, piştre di heyata xwe de wa tişta tîne wicûdê. Ha, kaînat ji bo vê ye. Îslam îbaretê ji vê ye. Ha, îdî. Ji ber vê nakê gerek em vê bi xwe û bi zarokê xwe bidine hînkirinê. Kaînat mulkê Xwedê ye, em mexlûqê Xwedê ne, ni'metê ku em dixwin tev malê Xwedê ne. Tiştekî ji xeyrî Xweda tişkî kesî tune ye. Gere ev di serê her kesî de bi cî bibe. Ha, di serê her kesî de bi cî bibe. Ê ku me xuliqandiye ew e, her tiştî daye me ew e. Em û zarokê xwe ku ev di serê me de heqîqî bi cî bû, em ji vê nuqtê xafil nebûn, wê îbadet ji me re sehl were, tebîî were, fitrî were. Wexta em ji vê heqîqetê xafil nebin wê îbadet bibe fitrî. Her kes wê eqlê wî, hisiyatê wî jê re bêje îbadet bike, çunku Xaliqê te Xuda ye, ê ku her tiştî dide te ew e. Ama em ji vê heqîqetê xafil bimînin ku temamê enbiya ev daye insana. Tev li ser vê sekinîne Quran heyata tevê pêxembera gava dibêje vê nuqtê dibêje. Tev gotine ji Xwedê re îbadet bikin hifza xwe ji taxûta bikin. Taxût kî ne? Taxût ê ku hudûdê Xwedê derbas dikin. Taxel ma bi erebî dibê avê benda xwe derbas kir. Ha. Însan ku ji tiştekî derbas bibe, hudûdek hebe, jê derbas be, jê re tê gotin tuxyan. Tuxyan ev e. Ama taxî di ewkê de şeytan re hatiye gotin taxût, taxî. Şeytan ji ber ku en zêde ê ku hudûdê Xwedê derbas kiriye. Ve bi însana jî dide derbaskirinê, li ser wê dixebite, ji lewma en zêde ji wî re hatiye gotin. Ama taxût her kesê ku hudûdê Xwedê derbas ke taxût e. Yanî la ta'ate li mexlûq fî ma'siyetil xaliq. Kî berê meriv bide ma'siyeta Xwedê gere îtaet jê re neyê kirinê. Îtaet heqê Xwedê ye, gere ji Xweda re were kirinê. Ji xeyrî Xwedê îtaet ji kesî re nayê kirinê, bi mana mutleq. Ancax ê ku Xwedê îzin dabe îtaeta wan were kirin, bi îzna Xwedê wexta bê îtaetkirin ji wan re dîsa îtaeta ji Xwedê re ye. Mesela Xwedê Teala gotiye îtaeta enbiyaa bikin, îtaeta ulemaa bikin, îtaeta îcabinde însanê ku ewk bin, salih bin, îtaeta wan bikin. Evana dîsa ji ber ku Xwedê îzin daye, yanî Xwedê Teala got Atî'ullah we atî'ur-resûl we ulil emrî minkum. Ha îtaeta Xwedê, pêxemberê Xwedê û li emrê Xwedê. Yanî ulil emrê we. Ulil emr jî ji pêxember ji ber masûm e li wir atî'û heye. Atî'ullah, atî'û li ber kelîma ismê Xwedê heye. Çunku Xweda îtaeta mutleq jê re ye. Atî'ur-resûl, çunku Resûl masûm e. Ji xeyrî emrê Xwedê tişkî ne mumkin e bêje. Ji ber wê jî atî'û li wir heye. Ama we ulul emrî li wir atî'û tine. Bi wawa etfê etf kiriye. Ji ber wê îtaet ji ulul emra re ne mutleq e. Wexta ulul emr îtaeta berê meriv bidine îtaeta Xwedê, di daîra emrê Xwedê de emr bidin îtaet ji wan re tê kirinê. Li wir atî'û tune ye çunku ulul emr ne masûm e. Ji ber wê îtaet mutleq ji Xweda re heye, a pêxember jî bi îzna Xwedê ye, a ulul emr jî ku di daîra emrê Xwedê de bin îtaet ji wan re heye. A. Ji ber vê nake ev gereke ji vê mana la îlah illallah, ji vê mana eni'budullah wectenibut taxût gere em ji vê xafil nebin. Ha, la îlahe çi qa van îlê ku xwe dixine ciyê Xweda de celle celaluhu gere em vê nuqtê ewk bikin, bi wê re mucadelê bikin ê ku xwe dixine ciyê Xwedê. Ger em ji wê nuqtê xafil nemînin, em ji wê xafil bimînin her tişt diçe. Çunku esas ev e. Esas gereke redda temamê ê ku îtaeta Xwedê nakin. Ê ku serê xwe ji Xwedê re natewîn gere redda wan were kirinê. Êdî bi mantiqî, bi eqlî, bi delîla, bi her awayî gereke ehlê îlmê, gereke ehlê selahet û teqwayê gereke îtaeta Xwedê bi însana bidine hînkirin ku ferz e li ser wan û fitrî ya tebîî ew e. Yanî ne ferz jî be tebîet ew e, fitret ew e. Çunku kî meriv nan û avê kî bi xwe meriv serê xwe ji wî re tewîne. El îhsan, el însan ebîdul îhsan. Însan ebdê qenciyê ye. Ha, kî qenciyê meriv bike meriv ebdî, ebdî wî ye. Yekî nan û avekî bide meriv, luqmek xwarin bide meriv tu bikî nekî fitreten, fitreten meriv jê re hurmetekî dike. Fitreten gava meriv tê qarşî wî, meriv hurmetekî ji însanî dî zêdetir nîşanî wî dide. Îdî welew limêj, îbadet, ev tişt li ser me ne ferz jî bana, fitreten ji ber ku Xweda me xuliqandiye û kaînat ji me re xuliqandiye û evqa ni'met û ewk dane me û her tiştê me ji kîsî wî ye, fitreten ger em vî tiştî bikin. Ger em bi zarokê xwe jî wiha bidine hînkirin. Bidine hînkirin ku her tiştê we Xweda dide. Ne ez didim, ne kes dide, Xweda dide. Çunku her tişt Xwedê xuliqandiye. Ez avê bidime te, Xwedê av, av, av Xwedê xuliqandiye. Nan bidime te, genim û filan û her tişt Xwedê xuliqandiye. Ji te re fêkî bînim, dar Xwedê xuliqandine fêkî bi wa ve çêkiriye. Her tişt ev e. Ha ger em vê nuqta ha bi zarokê xwe mana la îlah illallah, mana eni'budullah wectenibut taxût gerek em vê baş bidine hînkirin. Însanê îtaeta Xwedê neke ger em dijminantiya wa di qelbê zarokê xwe de çêkin. Em berê zarokê xwe bidine wa ku hij wa nekin, ber bi wa neçin, ewk neçin gereke xwe ji wa dûr kin, mana ictenîbû ew e. Ha, ji ber vê nake ev esaseke ger em vî esasê ha daîmî weke dibê ewka me dibê weke Fatiha Kora gereke daîmî em zarokê xwe bi vê bidine jiberkirin. Vê heqîqetê em ti car jê xafil nebin çunku di her tiştekî de Xweda jî vê heqîqetê tîne ber çavê me. Mesela ezan tê xwendin vê heqîqetê ji me re dibêje. Em dikevine nav limêjê tiştê nav limêjê vê heqîqetê ji me re dibêjin. Em Quranê dixwînin vê heqîqetê ji me re dibêje. Em çi dikin her tişt vê heqîqetê dibêje. Em zikir dikin, La îlah illallah, la îlah illallah, subhanallah, Allahu ekber. Tev vê heqîqetê dibêjin. Her tişt îslam li ser vê heqîqetê ava bûye. Ji ber vê ger em vê heqîqeta henê ji bîr nekin. Piştî vê nakê di îbadetê Îslamê de madem wezîfa me îbadet e, em ji bo îbadet xuliqîne. Ha. Tabî en i'budu ew mana îbadet jî maneke wê yî fire jî heye ku mana naskirina Xwedê ye. Wa ma xelaqtul cinne wel inse illa liya'budun illa liya'rifun. Ji bo min nas bikin. Naskirin ew jî îbadetê pêşiya her îbadetî ye naskirina Xwedê. Ew jî dikeve bin qisîmê mana îba îbadet. Naskirina Xwedê, eqîde, evane dikevine bin mana îba îbadet de. Îbadet vêga di tebîra me de ku em dibêjin li mêj rojî ew dikevine bîra me. Halbukî naskirina Xwedê, eqîde serê temamê îbadeta. Enî'budû yanî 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 mana Xwedê nas bikin. Bi vê ya îdî serê îbadeta piştî tewhîdê limêj e. Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem bi limêjê hatiye naskirin. Xelk çûne ber beytê Resûlullah limêj kiriye. Çûne mala wî limêj kiriye. Çûne çolê nihêrtiye limêj dike. Yanî bi her awayî ê ku çûbine ba pêxember mutleqa wî di limêjê de dîtine. Îbadetekî ku zêdetir pêxember kiribe ji limêjê pirtir tine ye. Bi şev îbadet kir heta lingê wî diwerimî. Bi wekî tirkê bi roj her furseta xwe de di herbê de wexta biçûne cephe dikevte pêşî dikete nava limêjê. Yanî dikete na ewil limê limêj dikir. Lê dibû tengayî diçû limêj dikir. Yanî biketa çi halî de limêj serê temamê îbadeta bû di heyata Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem de. Bi limê jî hatiye naskirinê. Ji ber wê nakê mesela em di heyata wî dibin Hezretî Elî wexta çûye ewil çûye diya me Xetîce Resûla limêj kirine wa di limêjê de dîtiye. Bi limê jî hîn kiriye ku eqîdeke wî ji dînê ehlê Mekkê tişkî ferqlî ê wî heye. Di limêjê de wî dîtiye gotiye ya Resûla ev gotiye ya Muhammed ev çi ye? Gotiye işte êdî jê re hîkaye gotiye, mesele gotiye bi wî şeklê hanê ew bûye. Yanî kî biçûna xafîlen biçûna ba Resûla mutleqa wê wî dilmê jê derdîtana. Ha gerek ev di heyata me de were cî. Wexta ev neyê cî, mucadele, de'we, cîhad tev dibe mana xwe winda dike. Ha, mana xwe winda dike. Ferqa mucahid û ferqa vanê ku dibêm dewrimcî ne, vanê ku dibêm nizam em çi ne, evanê mucadelê beşerî didin, ferqa wan di limêjê de bellî dibe. Wexta mucahid hema zemanekî xwe yî vale bibîne, hemen ber bi limêjê diçe. Hemen radibe ji xwe re limêj dike. Mucahid ev e. Wexta ku bi vî şeklî be gerçek ew mucahid e ne dewrimcî ye, ne van dawê beşerî ne. Ema wexta ku mucahid jî limêj neke, heta derengê şevê ji xwe re edebiyatê bike, piştî derengê şevê raze limêja serê sibê neke, nerabe limêjê, limêja şevê neke, hema zemanê xwe yî vale bibîne, limêj neke, neçe camiyê, Ew jî zaman le hino hino diçe ser exlaqê dewrimcî. Artiq kî zêde xelqê bikuje ew li ba wî însanekî qenc e. Çunku artiq kuştin û şer û pevçûn û filan û bêvan jê re dibe şeref, jê re dibe ew. Mucahid ku mana ê ku xelqê dikuje, ê evê ku vêga Xwedê nas nakin pirtir xelqê dikujin. Dolayısıyla ew diha dibine diha dibine mucahid, diha dibin dewrimcî, diha dibine qehreman, diha dibine ew. Ama wexta ku mucahid sembola wî ya heqîqî li mêj be, gava tu herî ba mucahid tu wî di nav li mêjê de bibînî. Ha ev gerçekten mucahid e. Evê dewrimcî xwe di bel'enetê de dibînî wî. Ha hingî ew ruhê ubûdiyetê winda nake, ruhê helal heram winda nake, ruhê gere însan ji bo Xwedê eger wene kuştin jî ji bo Xwedê wene kuştin. Ji xeyrî Xwedê kuştina însana ne caîz e ji bo tiştekî dî wer ew bike. Kuştin ne şeref e. Kuştin eger şeref be ji bo Xwedê şeref e. Çunku gava tiştek uzwekî însan kanser bû, doktor diçî ba doktor, doktor wî uzwê te jê dike, doktor aferim distîne ser de maaş jî distîne. Çima ji bo vicûdê xilas ke. Cîhad jî gere wisa be, ji bo ku însaniyetê, toplumê însana ke ewkê ji zulmê, ji dîktatora, ji şerê zalima, ji şerê mifsida, xeraba, însanê Xwedê nena ji wan xilas ke cîhadê bike, ew cîhad mana wê heye. Yana ku sadece xaya ji kuştinê be, dewletekî bixî, reîskî bixî, reîskî dî bêxî ciyê wî. Hikûmetekî bixînî, hikûmetkî dî bêxî ciyê wî, sadece ji bo ku hikûmeta qarşî tê tu pê re şer şer bikî, ev ne me'nek ji vê re tune ye di di nîzama îslamê de, di ehkamê îslamê de. Însan ne ji bo Xwedê be, ji bo tu tiştê dîtir kê kuştina însana, ewka însana, neyartiya însana me'neke meşrû jê re tune ye. Çunku gere her tişt ji bo Xwedê were kirin. Tu avê bixwî gere ji bo Xwedê bixwî. Selam yekîkî gere ji bo Xwedê Teala bikî. Her tişt gereke ji bo Xwedê be, her tişt gere li ser wê nuqtê bizîvire. Ha wexta ne ji bo Xwedê be mana xwe winda dike. Meşrûiyetê winda dike. Artiq şeref nayê hesabê. A ji ber vê gere em di vê nuqta hanêkê de mew bikin. Îdî li mêj di heyata pêxemberê me de en tiştê mezin bû, di heyata sehabiyê kîram de en tiştê zêde bû. Sehabiyê kîram hema di cephê herbê de. Hûn tev zanin elhemdullah neyê ku em bi we bidine hînkirin, cephê herbê de nobet digire, nobeta wî ye, ê di nobetê de ji dêla ku li wir bisekine ji xwe re ketiye nava li mêjê. Ê nobetçî ketiye nava li mêjê. Yekî muşrik jî hatiye casûs e, hatiye nihêrtiye wa yek li wê dirê nobetçî wa li wê dirê ye. Wî jî tîreke xwe avîtiye wî şexsê musulman wî sehabeyê kîram tîrek avîtiye de, Tebî rabûye tîra wî kişandiye avê tê wê dê li mêja xwe dewam kiriye. Tîreke dî davêjiyê dîsa tîra wî derdixe li mêja xwe betal nake. Tîra sisiya davêjiyê de bi wê tîra sisî artiq dinêre wê bimire. Artiq dinêre îhtîmala mirina wî heye. Ji bo wê dibe îdî ew nobet jî emaneteke li balê gere wî emanetî muhafaza bike. Ji bo wê gazî ê kêleka xwe dike wî şiyar dike. Wî şiyar dike dibêje va duruma min ev e, ê dibê te çima ewil te ewk nekir? Dibê wellahî di nav limêje de min sûreyekî Quranê dixwend, hingî min zewq jê distand, ya wê rihê min derketa ya min ê ev sûre biqedanda. Berî ku sûre min biqanda min îbtal nedikir. Ema nobet bû, nobet emanet bû, ji bo wê min limêja xwe betal kir min deyn te kir. Binê re mucahîd ev e. Wexta em mucahîd bin em ev bin manek ji vê cîhadê re heye. Ema wekî dî tirkê ku ev mana winda bibe ferqa mucahid û vanê dî tine ye. Ew ê jî zulmê bike ew ê jî zulmê bike. Ew jî ji bo Xwedê hereke nake ew jî ji bo Xwedê nake. Ew jî ji bo nefsanî tiştê xwe dike êdî jî ji bo nefsaniyê dike. Êdî jî ji bo îqtîdarê ji yekî bistîne ew bikeve ciyê wî êdî jî ji bo wê nakê dike. Ferqekî heqîqî bi maneke heqîqî ferqeke ciddî namîne. Bimîne jî ferqeke besît, cuz'î dimîne yanî. A ji ber vê nake gerem vê ewk bikin. Îdî her tişt li mêj e. Ema li mêj jî bêge mesela me li ser zarokê me, ser nesla me ye. Nesla xwe gerek em li mêjê pê bidine hînkirin. Ji bo ewil em li mêjê pê şîrîn bikin gerem Xwedê bi wan şîrîn kin. Heta zarokê me hij Xwedê nekin hij li mêjê nakin. Heta zarokê me hij li mêjê nekin hij camiyê nakin. Heta hij Xwedê nekin hij camiyê nakin. Heta ku nizanibin her tiştê wa ji Xwedê ye hij Xwedê nakin. Wexta hij Xwedê nekir hij li mêjê nake. Hij li mêjê neke hij camiyê nake. Her tişt bi hev ve girêdayî ye. Ji ber vê nakê gerek em di vê nuqtehanê li zarokê xwe xweyîtiyê bikin. Zarokê xwe bê şivan neberdin. Her tiştek cîkî wî heye. Mesela medrese, yekî ku ne di medresê de bixwîne, mimkin e bixwîne? Ne mimkin e. Yekî ku mektebê bixwîne, ku neçe mektebê li ber destê öğretmenekî, muellimekî nexwîne, di mektebekî de, di unîversîtekî de, di lîsekî de, ewkî de nexwîne, mimkin e bixwîne li malê? Ne mimkin e. Yanî îstisna qaîde xira nakin, tek tuk hinek şexis belkî. Ama genel mana ji tarîxa dinyayê heta îro ev e. Ev jî li mêj jî ciyê li mêj yê camî ye. Gerek em irtîbata xwe û zarokê xwe bi camiyê re çêkin. Ku tê bêzê li mêjeke kamil bikim ne di camiyê de ne mimkin e. Li mêja soqaqê, li mêja malê, li mêja wekî dî ne li mêjeke heqîqî ye. Li mêjeke ecelê ye, li mêjeke gelek mani'ê wê hene. Ji ber wê gerek em ciyê li mêjê camî ye. Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem ji ber wê gotiye la salate li caril mescidî illa fil mescid. Ê ku cîranê camiyê be li mêja wî qebûl nabe ne di camiyê de be. Her tişt bi Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem sehabiyê xwe bi camiyê ve girêdaye. Wexta li Mekkê jî bû ewqa mani hebûn, ewqa muşrika eziyet didayê, ewqas ewk hebûn mani hebûn dîsa Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem diçû mescidê, Mescidul Heramê li wê dirê ji xwe re li mêj dikir, îbadet dikir. Qîma xwe bi wan qe eziyeta tanî terka wî mekanî nedikir, çunku ciyê limêjê camî ye, her kes cîkî her tişt cîkî wî heye. Ha, ciyê limêjê jî camî ye. Terka Mescîdulheramê nedikir. Piştî çû Medînê, ewil hê berî bigihîje Medînê, hê li wî gundê Quba, li wê derê mes camiyek ava kir, di wî zemanê hindik de jî ew kir. Camî hemen jê re ava kir, însan birine wê di wê derê. Hemen camî, piştî çû Medînê ya tiştê ewil kiriye camî ew kiriye. Ewil tiştê ku kiriye camî ew kiriye. Ha ji ber wê nake gerek camî di dawa me de di îslamê de serê her tiştî ye, mekanê îslamê ye. Limêj tamamê eqîda îslamê di limêjê de dicive. Ew tiştê ku tê de tê xwendin ji Fatihayê û ji zikr û ji ew kê ku tê kirin tamamê eqîda îslamê di limêjê de ye. Ciyê limêjê jî camî ye. Camî di îslamê de ciyê her tiştî ye. A ji ber vê nake gerek em li ser camiya wexta em xwe ji xwe re bikin tebîet. Programa em ji zarokê xwe re di camiyê de çêkin. Dernek ciyê camiyê nagirin. Ancax camî riya wê girtî be, derê wê girtî be, dewlet menع bike, hinek menع bikin, em nikaribin herin, mimkin nîn be, îmkan tine be, ha em ê ji xwe re cîne dî ewk bikin. Ema heta derê camiyê vekirî be programê me gereke ji bo zarokê me em programê xwe di camiya de çêkin. Em ji wan re daîmî bikin ku zêdetir zemanê wan camiyê re derbas be ji bo ku ew der bi wan xweş were. A ji serê sibê heta êvarê em programa di wir de çêkin her yek ferqlî ferqlî program. Em çêkin ve em berê zarokê xwe bidin wir bi wir ve girêdin. Ne sadece di zemanê limêjê tenê de em hene wê dirê ve di wê tenê de em ewk bikin ew ew têrê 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 nake. Çimku sehabiyê kîram her tiştê xwe heta Leyîstikê xwe bîle di camiyê de dikirin. Dibê Hebeşî hatine camiyê de leyîstine diya me Ayîşe li pişt Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem li wan seyrî kirî kiriye. Leyîstikê xwe bîle di camiyê de dikirin ji bo zêdetir irtîbata însana bi camiyê re çêbe. Ji ber vê werhasilî eger em bixwazin nesla me winda nebe gerek ewil em eqîda Îslamê wa bidin hînkirin. Pişt eqîda Îslamê li mêjê bi wa bidin şîrînkirin, li mêjî em zanibin ciyê wê camî ye, bê camiyê însanekî bêzê li mêja kamil bikim, ez zarokê xwe bi camiyê vegirê nedim wê zarokê min hij Xwedê û pêxemberê Xwedê bikin wê hij ew kê bik îs ev ya ne mumkin e. Her kes tiştek ciyê wî heye, ciyê Îslamê, eğitima Îslamê, telîma Îslamê ew ka wê tev camî ye. Îdî gerek em her tiştê xwe ser camiyê ava kin, li dora camiyê ava kin, her tiştê xwe bi camiyê ve girê din, a bi zina Xwedê Teala vî şeklî em ê ewk bikin. Yanî çawa pezeke xwe em bê şivan naberdin, pezekî meriv peza xwe bê şivan naberde çolê, ev nesla ha, ev zarok bê şivan nabin. Gere hinek hebin li wan xweyîtî û şivaniyê bikin. Şivan jî gereke ew şivanê ku li van zarokê hanêkê xweyîtiyê bike, gereke hinek destek û teqwiyê bidine wa. Bê teşkîlat, bê nîzam, bê întîzam, bê organîze, bê fiya fila ne mimkin e. Ev ne îşê ferdî ye. Ha, çunku dijminê Îslamê zehf bi me re mucadelê dikin ji bo me dûr kin. Bi mucadela ferdî em nikan zarokê xwe xilas kin ji destê wan, zarokê xwe ji wa re programa çêkin, wa bibine camiya. Ferdî nabe, gereke cemaî be, gere organîze be, gere ew ke bi wî şeklî ancax çêbe. Îdî em viya ewk bikin înşallah em tev teqwiyê bidinê we'tesimû biheblillahi cemî'a wela teferreqû ev ya em tev li vê nakê ewk bikin înşallah destê xwe bidine hev em ji zarokê xwe re programa çêkin ciyê zarokê em di wan ca çawa ê ku pas dibe li ewkê dihewîne li me axurê dihewîne gere zarok jî em daîm zarokê xwe li camiyê bihewînin wê bû şeklî înşallah çêbe Xwedê Teala tewfîqê bide belkî me zêde zemanê xwe derbas kir. Teala selametiyê bide me teva welî ziyatî şerefin nebî we alî we ashabî we ummetî we xusûsen îla erwahî şuhedayil îslam el Fatiha. Evet, değerli Seydamıza çok teşekkür ediyoruz bu anlamlı konuşmasından ötürü. Şöyle e, kısa başlıklar halinde Türkçe'ye çevirelim inşallah. Seydamız öncelikle tüm milletlere peygamberler gönderildiği, uyarıcıların gönderildiğini ve hepsinin bir ortak amaca hizmet ettiğini vurguladı. Bu ortak amaç da Allahu Teala ibadet. ve kendimizi tağuttan uzak tutma, muhafaza üzerinedir. Ve ayrıca Seydamız tağut üzerinde yoğunlaştı. Tağut hududu aşan, haddi aşan manasındadır. Ve Allahu Teala'ya ibadet etmeyen ya da Allahu Teala dışında herhangi bir varlığa ibadet eden kişinin Allah'ın hudutlarını aştığı, haddi aştığını belirtti. Bu vesileyle öncelikle kendimizin itaat noktasında, taat noktasında duyarlı olmamız gerektiğini ve çocuklarımıza, nesillerimize itaati ve taati iyi anlatmamız, iyi belletmemiz gerektiğini vurguladı. Burada itaatin fıtratla olan ilişkisine değindi Seydamız. Eğer ibadetler farz olmasa bile fıtraten ibadet etmemiz gerektiğini yine vurguladı. Özellikle bizim günlük ihtiyaçlarımızın, günlük davranışlarımızın, sözlerimizin, alışverişimizin, bütün hayatımızın bir tek amaç için olduğunu yine vurguladı. Bu da Allahu Teala'yı iyi tanımak ve ona yakın olmak anlamına geldiğini söyledi ve yine önemli hususlardan biri Hazreti Peygamber'i, bu dinin peygamberini en çok namazla tanındığını belirtti Seydamız. Onu herkes namazla tanırdı. Onun yanına giden, İslam'ı öğrenmek isteyen, hatta Hazreti Ali bile Peygamber Efendimiz'i namazıyla tanıdı. Namazın farklı bir duruş olduğunu görünce sordu, öğrendi ve iman etti. Tabi son olarak Seydamız camiler ve gençler üzerinde yine yoğunlaştı. Özellikle gençlerimize camiyi, Allah'ı, namazı sevdirmemiz gerektiğini vurguladı. Hepsi birbiriyle bağlantılıdır. Camiyi seven Allah'ı sever, Allah'ı seven namazı sever. Bir halka şeklindedir. Eğer bunlardan birini sevmezseniz diğerlerini de sevemezsiniz. Bu vesileyle öncelikle gençlerimize ve çocuklarımıza Allah'ı sevdirmek, namazı sevdirmek ve camiyi sevdirmek. Ayrıca caminin İslam'daki yerinden bahsetti hocamız. Cami İslam'da aslında her şeydir. Bütün her şeyin yapıldığı yerlerdir. Bugün dernek ve vakıflar camilerin yerini tutamazlar. Aksi bir durum olmadığı müddetçe, yasaklanma olmadığı müddetçe camiler ve zamanımızın büyük bir bölümünün camide geçirmemiz gerektiğini, çocuklarımızla beraber camide geçirmemiz gerektiğini vurguladı. Böyle olursa bizler zamanımızı, vaktimizi camide geçirirsek, işlerimizi camide yaparsak çocuklarımız camiyi sevecektir. Camiyi severlerse Allahu Teala'yı daha çok seveceklerdir ve ona yakın olacaklardır. Ayrıca son olarak Seydamız çocuklarımıza ve gençlerimize iyi bir çoban olmamız gerektiği üzerinde durdu. Onlara yardımcı olmamız, yani çobanlıktan kasıt yardımdır. İyi yardım etmezsek onları kaptırabiliriz. O yüzden iyi bir çoban olmamız gerektiği üzerinde durdu. Bu vesileyle hocamıza tekrar çok teşekkür ediyoruz, Seydamıza. Allahu Teala kendilerinden razı olsun.